تماشاوانên me anha divan keliyan de em li stasyona elektrîkê ya bajarê Dirbêsiyê ne ku duh ji aliyê desteya enerjiya rêveberiya Xweser ve stasyona Gerok anîn ber bi bajarê Dirbêsiyê ve ji bo ku êdî bikaribin elektrîkê hin bidin bajarê Dirbêsiyê ji xwe armanca sereke ya anîna vê stasyonê ew e ku bikaribin elektrîkê ji vê derê bidin stasyona Elokê ji xwe ev jî dîmenên rasterast in ku êdî komên çeksaskirinê hatine vê derê ji bo ku nava du rojan de êdî ev stasyon têkeve nava xizmetê de û bikaribin elektrîkê li vê derê bidin bajarê Dirbêsiyê ji xwe anha divan keliyan de jî şandeyeke ji desteya enerjiyê ya rêveberiya Xweser ji wî serdana stasyona Elokê bike ji xwe ev jî agahiyên taybet in ji bo me weke Rojava TV ku êdî şande çûye ji bo ku xetên elektrîkê li wê derê nas bike ji xwe ev jî komên çeksaskirinê ne ji xwe li gorî agahiyên ku me bi dest xistin jî êdî wê ev stasyon nava du rojên li pêşiya me de têkeve nava xizmetê de wê bikaribe elektrîkê bide bajarê Dirbêsiyê ji xwe di demê pêş de jî êdî wê elektrîk ji nava vê stasyonê bidin stasyona Elokê ji bo ku ew jî têkeve nava xizmetê de piştî salin dem dirêj.